زیدابونا حالت کرونا لویداویه لپارێزگا دووکی هاوڵاتی دلگیران کرینە و دەبێژن بەرپرسن وێ پارێزگایە کەم تەرخەمی کریە و vekirina xala Sinûriya İbrahim Xelîl û rêkên Mîsil û Hewlêr û dewroberan hûkarên vê berbelav ne. Vedgel bu hikmeta herêmê êk mecal daye xelkî ji Mîsil û ji Bexda bizîvrî te ve bê girintiya divê jî gumrek vekirî hezaran xelkê zaxu dûkê çûne Tirkiye hatine ve çi zembê xelkê bêta pisîkî bête girtin em boca xeletiya hindeka bidin. Hikmet hindek asankarî kirin rast e bes asankariyê wê xeletî vî rastî. Yani hinde tişt hatin kirin yani vê gavkê bû nimûne zaxu gelek abtirs ketî vê gavkê seke bazar nayê berînokê ye. Waza gelekî xirabî û emma ewlî destpêkê me çive nevergirt. Bes korona êşeka kuşekê û daxwaziş hemî hewlatiya tên pabind bin rêdmayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Xwedê sebebê reîsî ji bê xwedaniya bajêr ye piştgihawavêtî ye ya duê jî gumirk dest ji gumirkê berda û her kesekê vîya hat û çû û rêka Mîsil vekir berî demekî seredeyek law gel koronayê vê dimayê pê ve dest jê berda ji bê xwedanî welê hat. Zêdebûna vayrosê koronayê bûye bargîranî li ser milên lijneyên dîvçûna bazarî û di van du rojan da çendîn cih hatîne sizadan ji ber nepêgirî kirine. Mavê va du rojan de me 23 cihê dayê xistin ku ew bînevêt ku pêgiriya wan rênma nekirin û zêdebarî 13 ciha jî me yê siza dayîn sizayê madî. Di gel peydabûna vayrosê koronayê li Herêma Kurdistanê û tavêdawiyê. Parêzgeha Duhokê di astekê baş dabû ji bo tomarkirina heletan lê roj bi rojê hem helgirên vê nexweşiyê û hem jî giyan ji destdan zêde bûye û hewlatî jî dibêjin em baca terkexemiya hikûmetê didîn. Zêrevangulî ba dînan ez zaxo.